Ev êrîşên ku li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê tên kirin bi taybet em dikarin bêjin hedefa wan yan jî yê ku tên hedefgirtin bi taybet jin in. Ji ber ku her ku jin çalakiyên xwe rêxistinî pêş dixîne, her ku xwe bi rêxistin dike, êrîşên dijmin daha zêdetir li ser jinên ciwan tên kirin. Bi taybet weke jinên ciwan em dikarin bêjin rola wan di nava civakê de çi ye yan jî rola wan di parastinê de çi ye? Em dikarin bêjin rola ku herî zêde yan jî ya ku pêşengtiya rast di nava civakê de dilîze ya ku zihniyeta dide guhartin ya ku pêşengtî ji bo îdeolojî yan jî îdeolojiya Rêber Apo ya ku netewa demokratîk netewa demokratîk dayê pêşiyê û pêşengtiya netewa demokratîk dike em dikarin bêjin jinên ciwan in. Ji ber ku di zihniyeta jinên ciwan de yan jî di cewherê jinên ciwan de pêşengtî esas hatiye girtin û li ser esasê rastiya ku Rêber Apo erkê ku daye ser jinên ciwan ew bi wî erkê dilîzin. Lê ema li kêlekê wê jî em dibînin çiqasê jinên ciwan dibine pêşeng, çiqasê jinên ciwan xwe rêxistin dikin, dikevine rola parastinê ew qasê jî dijminên hov yê dagirker weke dewleta Tirkiye faşîzm wan hedef digire. Me dît jî berî vê bi demekî ne pir dirêj jî sê pêşengên jinên ciwan hatin hedefgirtin di Kobanê de û gihîştin asta şehadetê. Li hemberî wê jî helwesta me weke jinên ciwan ew e ku heya dawiyê em li ser xeta pêşengên jin yê ku dibine pêşeng ji bo guhartin veguhartina zihniyeta civaka ya ku dibine pêşengên ji bo şoreşê parastina şoreşê yê ku dibine pêşeng ji bo li hemberî dijmin were sekinandin ew jî jinên ciwan in. Di derbara exteremkirina xebatên me yên ku ser şerê gelê şoreşgerî em dikarin behsa hovêtî û kiryarên dijminê ku li ser jinên ciwan didin meşandin hinekî em behsê wê bikin. Ji ber dijmin dizane ku civakê bi rê ve bibe yan jî ê civakê bi ser bixe û bi pêş ve bibe bi taybet jin û ciwan e. Ji bo wê jî ji bo civakê parçe bike, tune bike û bihelîne her wiha li gorî berciwandiyên xwe zihniyetekî yan di alî perwerdekirina civakê di alî serweriya xwe de pêk bîne bi taybet êrîşên xwe li ser jin û bi taybet ciwan dide meşandin. Ji bo vê jî weke jinên ciwan ji bo ku em şerê gelê şoreşgerî pêk bînin her wiha parastina xwe yên rewa di hundir herêmê de bidin rewstandin yan jî bidin avakirin. Tabî di aliyê yekemîn de divê weke jinên ciwan dîroka xwe yê kevnar em bizanibin. Çawa dijmin li ser me weke jin de an jî civak de desteserweriyê xwe daye meşandin. Her wiha di alî çandî de, di alî hişmendî de ev hemû li ser jin de daye meşandin.